اف گوندê طوîla ye yek ji gundên Rojavayê bajarê Tiltemirê ye ku ji êrişan nestrî. Mal li ser malê de nema. Lê îro jî ji ber agirê komên bi ser Tirkiye ve ku îro sê roj li ser hev hem navçeya Zirganê hem jî bajarê Tiltemir. Agir ji aliyê wan pê dikeve, malên xelkê, dar û berên xelkê tev de şewitandine. Genimên xelkê nestrîne. Îro sê roj agir nehatiye rawestandin. Êrişên heft salan mal li ser malê de nehiştiye. Îja agir jî yê ku bizanebûn ji aliyê komên ser Tirkiye ve hemû dar û ber tev de bûne pîzot. Ji xwe hûn dizanin zêdeyî sê rojane li navçeya Zirganê Tiltemir ji aliyê komên bi ser Tirkiye ve agir bi zeviyên cotkaran têxistin. Nêzî 23 gund yên ku xelkên wê neçar dev ji malê xwe geriya bûn hatine şewitandin. Di nav de sê gundên ku dibin kontrola Hêzên Sûriya Demokratîk, Rebîat, Erebxan, Ebboş, ev gundana tev de hemû weke ev reşbûna han hûn dibînin.